Min tu dîtî û tiliyên te şor di nav destên wê de tebaxeke pêketî bûn. Toza bendewariya wan nerînên zuha di çavên te de xuya bû. Erê, min tu dîtî. Û hînde ew kêlîkên demûşgirtî di biyanbana rojên te de diherikîn ezmanên te nizm dibûn. Gotin bi te re nedibû. Ne tenê, mane sîka te tev ne weke te bû û porê te yê westiyayî ji heriya armancên te dibirî. Yaw, yaw bi rastî evînî pêxembereke ha. Tu ê stêran vemrînî, tu ê heyvê di şeva sersalê de diyarî wê bikî. Tu ê çi bikî û çi nekî? Wilo teptayek xewn kiras û xiftanekî kurmancî ji pêşerojê re didirût. Lê te nizanîbû ku pêşeroj bi çakûçê kawa ve girêdayî ye. Min tu dîtî û kolanên tazî tu ji min neparastin. Li bîra min tê çawa destên te bi dara porê wê ve hildikişiyan, hingê bîranînên min yên pîr û razayî weke ku tu ji nîşka ve qîrekê li wan kê veciniqî û sîka min ew sîka dar ser xweş kir. Tu bi Xwedê kî, te çawa ji newqa wê demê rextên tije tirs qetandin yan Tu çawa bi lingên xwe vegeriyayî? Ê min, dema tirî li ser lêvê min şîn dihat, min riya malê nas nekir.